Bi hemî şêwa êta tensîqî nedihêla yekî teyar Sedî bibê serokwezîran. Yanî wazih bî herçê siyaseta Iraqê xwendîbe mustehîl e îtar tensîqî hêlabe Teyar Sedrî bibê serokwezîran. Bi wê şêwî hemî îtar tensîqî ferq hebû dijiyata Teyar Sedrî bike yek ji wan nebê serokwezîran û û gotî Tehaluf Înqaz Wetenê bi ser nekevî. Bes piştî îtar tensîqî hedefa xwe cêbicê kir. Nêva wan de jî îxtîlaf gelek çêbû bi heyf neşan yekî ji xwe jî bikin serokwezîran. Ne hêlan Malikî bê serokwezîran, ne hêlan Hadî Amrî bê serokwezîran, ne hêlan Falih El Feyaz jî bê serokwezîran û ne hêlan kesekî marûf jî hindek kesî dî jî marûf hebûn wekû Qasim Larecî jî mumethilê Bedir jî mureşeh bû. Ebdulhusên Ebdan jî ser mureşeh bî. Wan yek anî Ji xelfiyeka ne geleka siyasî, ne ji xeta duwê jî ji xeta sêyê ca bikaribin her îrada xwe li ser ferz bikin. Ev îtîlafa Îdaret-ul-Dewle her karê wan rêkeftinê hatîn pesendkirin li nêv Perlemanê Iraqê. Teban yek ji wan xalê hatîn pesendkirin cêbecêkirina Îtîfaqiya Şingalê ji layê Hikûmeta Mihemed Şîa Sûdanî. Hikûmeta Mihemed Şîa Sûdanî Ji alê emnî ve du muşkilî serekî hene beramberî wê. Yek jê muşkila Şingal e nêva wan û Kurda de, muşkila di duê muşkila Cerfil, Sexran nêva wan û Sina de û vegerandina awareyî van minteqa ye. Rastî wekû dîtina min Mihemed Şîa Sûdanî bi horî heye divê gelek rêkeftina pêş de bide bes wê gelek muarida bênê. Yanî nêv îtar tensîqî Muteekidim evro ew layenê siyasiyê nêzîngê Hecî Şabî, Esaîb Ehlil Haq, Fadîle, Hikma evro li wan e muaredî ye ev hemî dijê rêkeftina Şingal wê sekinin. Bes mewqifê Kurda lazim mewqifekî yekrêz bê, mewqifekî dirist bê û bi rastî jî evro siyasî furseteka baş bo partî heye. Lên ev Hikûmet rast e hate ev teşkîlkirin ji nêzîngî 275 endam perleman e, bes hikûmeteka heş e, hikûmeteka lawaz e, lên hikûmeteka îtîlafî ye ji gelek ciha ve. Hikûmetê îtîlafî li hemî dinyayê nîzamê perlemanî de hikûmetê lawaz in. Hikûmetê exlebî ew ê diqewîne. Yanî heke cihbecih nekir evro partî hin dema wê nekir, hikûmet bi zûtirîn weqt îhtîmal e bişkê lien Teyar Sedrî û cumhûrê wî yê şerî hemî el hêviyê vê hikûmetê çi wextî de bêxê û çê bil û hilbijartinekî pêşwext neqleka dide. Ve bi rastî lazim e partî û kurd jî îstiqlala vî mewqifî bikin bi ennu ew xalê li tê rêkeftina Îtîlaf Îdaret Dewlet bê cihbecihkirin. Yek ji wan Îtîfaqiya Şingalê min got te jî min got bijî berîna ew ne hedefa me serekî ye bes waqîet xwendê evro ew bûye helekî ji muşkîla Şingalê re. Hedefa me serekî cihbecihkirina madda 140 e. Rast e xalekî serekî ye li cihbecihkirina hikûmetê bes wekû dîtina min wekû siyasekî Iraqî min behwerî niye birêve jî çê û tiştekî ji wî berûpêş jî bibe. Min behwerî niye ez heqîqetê te bêjim te û min behwerî niye Yanî tiştekî ji wan e, yanî mesela madda 140 re evro em vedigerin, me divê em vegerin wekû berî 2017, berî em çin cihbecihkirina madda 140, berî 17 oktoberê 2017 ew ma neqleka di pêşmergeyê me, cîhatên me yê niyê îdarî vegerin Kerkûkê, vegerin Şingalê, vegerin Xaniqîn, vegerin gelek deverî Mûsil û di. Û bi rastî jî ev şixul şixulê eskerî ez nişim tê biaxivim birayê me mezî mewcûd jî min gere xibre jî pênîne. Bes bi dîtina min çaxê 17 oktoberê 2017 çaxê pêşmerge sehebî mefrûz û wacib îdara Şingalê cihê xwe de mava lê îdara Şingalê cihekî medenî ye, cihekî muntexeb e ji wî xelkî. Yanî evro we zerfê me wekû partî li Zimar zor ferq e Şingal bû çi dem mudîr nahiyeyê Şingal Zimar ma û xelkê me li wê derê gelek ma. El Şingalê me çaxê deviş îdara Şingalê berdayî me feraxekî zor hêla xelkê ew ferax îstîxlal kir.